Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe binya çiyayê Cûdiyê Mirada bajarê Silopya rengîn çend birayên me yên genim didirîn pî daska wey zemanên berê em ê çend nêrînên we gotinên we em ê bisînîn bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be û kerem kir em hev re biçin di palên genim mêvanên hêja û derar. Wele sala Xwedê quwetê bide. Wey rehmet dey babên te Tu çawanî tu baş î? Ser serê min, ser çavê min. Bela min çika. Ka tu çawa? Extiyarî zor e wey min. Wahî xeberê te. Eh, ez gelê memnûn ji te û hatina te û hevalên te. Em bijî zehmet o ne zehmet em zonî westandin e zehmet. Te Xwedê bêna min çika. Çar destê min danî bêna min çika. Erê wallah. Te berê ji hûnê tu dirî yan? Xwedê berê me hûnê dirî 20 elf 20 elf seh elf genime dirît ji bilî ceyî. Me nîv elbîskê çand. Heyv gem çû wê nîv elbî. Me nedigot bê tirpo naynî. Tirpo nebî. Hingê tu nebî tirpo. Xwedê wekîle me yê poleyî bikira. Me yê şexrê xwe bikişanda. Me yê bana bênderê. Pê çarguhê me ji yek ve bikira. Me yê qewş çêkira. Me yê nûga cancere ser geranda. Piştî me sat gerand me xilas dikir. Nîga me pê milhêba dikir kom. Me dikir kom veya heta izin bida me me hilo bêta. Mehnî me erdê me yê da derya bî. Heta veja emir bihata me hilo bêta. Şêvgê tevekî digot wela izin serbest. Way wêrgo yê biçi bêndere xwe. Yanî çira izin lê bî yanî her kes ne azad bî ji xwe re. Hasil da. Hasila wa bî. Vergiya wa bî. Vêca me yê hila bêta heta me xilas dikir. Vêca me yê serrat bikira wê bima. Bî şêv heyv heyv dima erdê. Vêca kulmêriya dibir. Xwedê wekîle vêca me agir ser kulmêriyê dikir. Me nedigot guneh in. Ew jî zilm ke. Zilma zilmê bî. Halbuki her tişt nasibê her livê genim nasibê tiştî ye. Ne weye? Nasibê an însan ge, an heywan ge, an gêrengî ge ne weye? Vêca wê bigota wila dexlî biqulipînin. Me yê biqulipanda şanê me axayên me yê bihata ser bênderê me yê hasile we bikin têrga de bibe bike kom. Me hemî dikir kom. Piştî me dikir kom Me lêy vedikir. Serê malê 20 elf, seh elf li digihanê. Vêca me li hêstira bike ji gêrkunda me yê bibira da derê. Hê dibina wa ji xor bî. Erê wallah. Me ya ew têrê bibira mal li gund. Me yê vale bike û dîsa me bihata. Vêca camêrê wey wêrga yê dexlê xwe pê piştkera bikêşe. Me dikir çala de, me dikir embara de, me dikir têrga de, me danî ser yek. Vêca siret hat koyê. Nîga vêya du sê mala me bigiha yek du pê merşka. Me merşkê xwe dagirta me bana hev berdar kadînê de. Heta me ka xwe welê xilas dikir. Cara me xilas kir digot wela hewara çil we. Em ê biçe vêca çil û me jî bizlûngê xwe re bikin. A Xwedê wekîle karê me ev sinetê hebî. Erê wallah ez gelek memnûn im ji te û hatina te û hevalên te. Tu gelek sax bî, tu her hebî. Ser serê me, ser çavê me ez gelek memnûn im ji te û hevalên te. Hema Xwedê quwetê bide. Rehmet dê babê te ser serê min. Tu çawa yî tu baş î şila? Baş e elhemdulillah Xwedê ji te razî be Xwedê kurê te bêle. Hewa îro maşala qederekê durî vêca hûn di westê jî. Ji berê me gamê ênî bîra xwe û zarokên xwe û neviyên xwe û hema welê ji berê me vî Zehmet hebî ne we. Erê Xwedê zehmet zehf bî û ked bî kirmancî bî cot bî piştî cotyariyê hev pala hebî. Piştî paleyê zor roja anî ezmên me dikişand bêndera şixra û cencerên me çêdibî û kayên xwe me radikir me dexlê xwe re axirî heta payîzê ev kede heme dikir. Îcar Xwedê ev tarîxa heme ev kede dikir rastî jî zehmet bî teh bî lê dilê me rehet bî. Îro tu bawer kî heyîna heyî ji. Dilê min nerihet. Ji Xwedê hema me got pişkê welê hema bîranînê em ew bikî hatina hewa ji em gelek keyfxweşî. Hîn jî hatî hewa em dîtî û me got hîn jî bibînin ez ji berê holê bî. Berê tê bîra min em jî geliyê nihgê bî. Sala 1982 malbata me hingê traktorê kirî. Hingê traktor yekemîn İlk bapîrê me Hacî Ehmedê Emirê Hesanî geliyê nihgê. Heta pişiya hingê jî em her dem diçe holê dirûnê. Vêca dema şêv dibiyan dazdehê şêvê ba dihata. Dema ba dihata ew ka dema gêrekî pişî gêrê didan hewa yanî pî milhîva ratiyan liv diçan milgê ka diçan milgê. Ew jî eynî welê çêdike. Me ji eyn welê çêdike hege şêv biya tarî biya fanû ji nebiya bê mehne teneke gihan serat gî me li bênderê çikilan goreyî germê me li wê dê dike me zanî germê me nêv kayê de naçe me digotê neqeba germî û kayê de nêvbirgî welê me dayê çend milhêvana vêgire li hilavêtin dexlê xwe me digot bayê şêvbayê wî bayê şêvbayê me di hilavêt û piştî wê serat çêdibî seratên xwe dikirin piştî wê şeqle şane hebî dihatin dexil şeqle dikir dibe ku çu jê neçin heger yê zeviya camêrgî wê tebî hasila wî dayê zikat jê re dikir ji melê û feqîrên gund re û wekî dî xwedê ked û me de xwe ev dikirin heywan jî dixbî ev ziraet hebî me ev dikin. Tu sax bî û em spasiya te kî Xwedê quwetê bide te û tu her hebî. Sax bî ser serê min gelê me min ser çava hat. Spasiya te kî Xwedê quwetê bide. Dayê navê te bi xêr. Qumrî Ezgul. Dayika Qumrî tu çawa yî tu baş î? Hema ruhê te û cemaeta te sax be. Tu ser çava bî mêvanê me û tu her hebî. Ser serê min hatî. Tê feke qemerê siba pêşerojê de gundî, cîran, neviyê te, zarokê te dema temaşe bikê te tu bê bîra wa. Dayika Ezgul hema ruhê hewe sax be min saxiya hewe li be. Berê jî hewe holê. Gelê hewe ya hazir û guhdêya. Berê jî heve holê çi? Me fêm kir ya heta nû ev îşê me. Pêşiyê me heta nû. Xwedê mala boyê me deh pale bî rehma Xwedê. Ne îro jî bîstin elhemdulillah. Îro jî heve îro jî bîstê hatin. Heve de ev mala kê min e. Ne way berê dewam dikê. Ev mala kê min e. Ev ê ser xatiya wî hatî. Ev cemaeta wî ye. Mirovê wî ne. Viyanê wî ne. Bêje niho me gidişê xwe çêkir. Tu zanî hine hêstir, hine dewar, hine em ê bînî pî gêre bikî wey berê. Em wey berê çêkir ji patozê çêtir e. Ha biya gelê baş bî lê hîdî nîne ez goyî e. Hîdî wey berê tu nîne. Erê Xwedê. Aha bêje ruhê min goyî xwe ke em sexatiya wî hatîne û aîla wî û milatiyê wî ne û hemî mirovê wî ne û keyfxweşiya wî hatîne. Tu ser çavatî û tu bibînî xêr û xweşî de dayika min. Navê diya xwe. Xwişka min navê te bi xêr. Navê me Sabrê ye. Xwişka Sabrê halê te rewşa te çawa ne? Baş e şikrê Xwedê. Hemdê Xwedê hîn sax. Xwişka Sabrê hemî çi dişixulin? Hema tu tenê naşixulî. Te hûrî destê xwe dayî şûn xwe bi enza ne tu emir didî wa. Ne tu patronê wayî. Ne tu tenê naşixulî ve yanî ji ber çavê me nare feqîr hemî ve ev hengê tiştê xwe didin û şixulîn. Jintiya min e, bîkê min in, jintikê min in. Hew yardima me dikin, ez nexweş im, erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide. Xwedê Teala silametiyê bide heve û hevalê. Te jî berê holê dida hevdu ça gedîşa, dirûnê, po ne weye. Bî heta nuh ez hatîme ez ê vî îşê hedikim. Erê Xwedê. Ez pîrega Hecî Evdilezîz im. Pîrega Tu dayika me hemî çi Xwedê ji hewe hemiya razî be. Xwedê zarokê hewe bihêle. Xwedê îmanê bide hewe. Erê welay. Ê. Wey dê jiyana te roja min çawa dibore maşallah. Hemdê Xwedê. Baxçê te jî xweş e, cihê te jî xweş e. Ne xweş e elhemdulillah. Zilhîn sax bî, zilamê min sax be, zarok sax be, gelek xweş e. Erê wellah. Daysa çi çi çandiye hewşa xwe de? Xwedê hewşa xwe de me kir ev dexlê henê mêwin, hinor in, hinê hêjîr in, hinê xirûmir in, xiyar in, gûz in. Ez gûza dibînî lewa min kir. Erê Xwedê ev tişt û mişt heme çandîne. Erê Xwedê, Xwedê Teala hewe qoyîn bike, Xwedê ji silametiyê bide hewe înşellah. Û ka hîn çi dibêje em ê bêjî. Tu sax bî û Xwedê quwetê bibide û bimînî xêrê xweşî de. Xwedê Teala te û zarokê te û hevalê te û ji wê dê heta vê dê tu ser serê min û ser çavê min hatî û palevanê me be. Tu sax bî spasiya te. Teala silametkê bide hebe tiştê dî hebe em ê ji hev re hê bêjî û. Tu her hebî ez spasiya te dikim. Qayîm bikî înşellah hîn ser çavê min hatî hîn ser serê min hatî. Hûn gel mama em gel spasî hevetî hûn her hebî. Bi ev çêrokên polayên berê ne. Erê xwedê ev çêrokên me yên berê ne, yê bav û kalên me nin. Ez benî serî ji berê de me ev îşe henî gelê kiriye. Zemanê me borî ji me derbas bûye em ixtiyar bîne. Vêca hinek tiştên wa jî nayên bîra me. Me paredî heteyê vayê bikir em nediwestayîn. Me çêrok digot xilas nedibîn. Vêca bi xwedê em dikî nakîn hoyeyî nayê bîra me. Ev vêca dinya hol e. Ev vay cardî me dît. Çavê birayên me hemiya sax bin. Me hewa berê anî bîra yên berê ne were? Xwedê me berê anî bîra vayê nuhu. Em yên berê ne. Eva jî dîtine ne wekî me dîtine. Me gelek dîtine. Yên berê jî sax hene lema min got te anî bîra wa jî. Yên berê sax hene hene. Ev jî hemî sax bî lê ne mezin bîn. Ev lê me de ev Salih mezin e. Ka Salih? Ne. Salih mezin e. Mihemed me yê Evdila mezin e. Zamanê hewa de hebî paleyî nê we no. Sax bê spasiya te. Mamosta em spasiya te jî. Gelê me. Zehmet e. Spasiya te dikê ser serê me, ser çavê me. Hîn her hebî reng û dengê bota spasiya te dikê em tem kirî mêvanê xwe li Silopiya rengîn û vê mala kurdperwer em spasiya we jî dikî gelê memnûn silav û rêz ser serê me Evdilezîzê Xêrîgî û silav û rêz. Dengê heve dema hûn hûlê hev re dibêjî ez her dem tîne ziman ve çend car çend car hûn bî mêvanê bername me jî yanî ev dengê hûn derdixî welî hev re yanî mû dibêjî qey dengê tinê derdikeve. Gele insana gotiye em dengê hewe jêk venas nakê. Bes bêjime dinyayê de netiye di dayika vêk re stirhan eynî ferde eynî nefesê de dinyayê de ne şaşî ketîgê ne xeletî ketîgê eyne nefesê de stirhan gelê tamam bêlîte bêrîte lawik ema stirhan lawik em her duga vêk re dibîjin elhemdulillah ve 20 sal em gel êk îşallah baweriya me gênca heye kurdî bîniyê heye tu ca. Keda dayika nayê windakirin, warê bab û kala nayê windakirin rastî jî di dayik wey min û hevala Kurdê li vî memleketî de me gelê berxwedanek mezin kir heger Kurdparêzên me bizanin. Me gelek dayikbînîgê taze li vî memleketî de kir rengê xwe, dengê xwe em gelek memnûn. Hûn bê hevalê hevdu pîşiyan û 12 sala te gundê germgê gotibî me. Bêje heve Qur'anê sond xwe hûn bibîn hevalê heval. Wallah hevala Kurdê gomel Qur'anê sond xwe em xiyanetî li hevdu nake îşallah însanek ez bîjigê silam ehlê ti ca û ti zemana ez şîşegê ça însan gê vexwe min ne bawer e ti ca ez xiyanetiyê li wê Şîşa çayê bike vêca hele em du xwişk ketî milê hevdu ve 20 sal e em eynî jiyanê de eynî pirsgirêkê de eynî xweşî nexweşiyê de em derbas dikin. Vêca me hûn holê girtî. Hûn her hebê her dem xêr û xweşiyê de. Hûn rengê botanê ne, hûn ronaya me ne. Heta dengbîjên me sax in, qedr û qîmetê wan nizanin. Dema diçin ser dilovaniya xwe, nîga dibêje filan kes, wey Mehme Arifê Cizîrî, wey rehmeta Xwedê li bi Cemalê Mihê, Esker Cizîrî. Seyid Fadilê Cizîrî, Ebdiyê Gozelê yên yên welê dema çi ser dilovaniya xwe nîgo dibêjin ev keda we hebî. Bes dema sax e miletên me gelê jî qedr û qîmetê wan dengbêjê xwe nizanin. Welya û ne welya? Eynen welya mamosta rastî ji piçkê qîmetê dengbêjê kêm e. Nêv milet de kêm e. Çimku heta ez sax e çi qilîbê min nîne. Çi qedr û qîmetê min nîne. Kes xwe li min nake xwe. Wextê ez mirim û hêdî çi feyde ye? An deng xweş bê, an reng xweş bê, an ked heye, hêdî feyde nake. Wextê ez sax qîmetî bide min. Wextê ez sax min bide pêş. Wextê ez sax bizane el kû dê me, ez ji kû hatîme, ez ê çi kû dê. Wextê ez mirê hêdî feyde nake. Ha Cemalê Mihê xwe ve 50 sal e ez zarok bî nayê bîra min Cemalê Mihê dengbêj. Ema mixabin. Qîmetê wî nebî heta çû ser dilovaniya. Salihê Şirnexî ji rehmeta Xwedê rê me ji bîr kir ew. Xwe zaten Salihê Şirnexî xalê min e. Kedik ya ya gelek ya wî û birê wî Miheme heye rastî ji. Ema mixabin me değer nedawo, me qîmet nedawo, me qedrê wan negirt, me qîmetê wan nezanî. Wextê çûn ser dilovaniya xwe hêdî feyde nekir. Yani ked me hûn girtî jî bawer bike hûn stranê dî heyke cida cida hûn nebî jî em hev bernadî. Bername pê temam de. Em daweta vir digere yek roz ez me ketiye. Em ezmana li hev herdiko digere hûn erdê dê ma hewşê evla îzin me ket. Hevalê me heme rastî jî em her demî ji miletê xwe re hema ha miletê welatparêz Malbatê welatparêz her demî em ji we re amade ne, her demî li kî dê bi bila li wê dê bi em hazirî û em ê bikî û bîjî heta em sax jî bî em ê bîjî. Xwişka min avê te xêr Xwedê quwetê bide. Ez me rehmet lê babê te tu hevalên xwe û tevayî milet û misafirên me hemî xêr û silamet hatî hûn ser çava hatî û sipasiya min ji hewe hemiya re heye û. Tu xwe bidî naskirin tu kî milet î tu. Ez xwe ji eslê xwe Şirnexî me û zelamê min Xêrîgî ye û mala me ye û dexlê me Hecî Evdezê Xêrîgî ye û. Şirnex heta Silopya ser çava hatî. Miletê Şirnex jî maşala moy mal deriyê kî malbatê vedike. Hec ku ve 40 sal e moy malbatê nas dike. Hingî însan jî misafirî perwer in û camêr in. Camê û qencî hewa ye û ser çavê min hatî û silav û rêzê min ji hewa û cemîê Kurdê her çar parçe Kurdistanê re Kurdê welatparêz re heye. Tu sax bî. Weydî ve çend sal e tu li Silopya yanî? Xwedê ev çû 20 salan e. Belê. Va 20 salên heta Silopya de Jiyana te çawa dimeşê? Tu çi roja min roja te mal de çawa dibore? Dê baş e mala em îşê mala xwe dikîne em wey tirko gotî ev xanimî ne em ji xwe mala xwe ve dikî em no çi ji derve. Sal ey sal ev dexil me çandiye me ji gavê welî gerenekê xwe kurdî çêkî û te dît mazot û benzînê he giran kirîne hema me ji gavê kîne wey gerenekê xwe kurdî dîsa em ê dest û îşê xwe ji berê kî. Û Xuda ev îlk îşê min e yanî nîgo destpêkê de ez vê îşî dikim min ti car nekiriye. Ti car nediriye? Ne Xwedê. Ne xwe doskê bide min temaşebûnê hêjî ez ê nîşa xwişka xwe bike deqeyê tu bigire. Tê welî bixî ber destê xwe û tê bidûyî. Mane min gelê geliyê nehîce welî genim dirûye. Ji pêşiya destaxiya te dixwaze la temaşla gel speh. Xwe bêje çêcek xwe tê bikorî çêkî. Înşallah. Temaşevin hêjan ve me nîşo xwişka xwe kir. Navê te bi xêr? Navê min Seheyla. Xwişka Seheyla Xwedê quwetê bide. Rehmet lê we bite Xwedê ji te razî be. Sadece bes melûên Genim dihêlişne hêviya te va tu bêxî gidîş ne weye? Erê Xwedê va min jî ji vê fêm kem vê çêdikî û. Ci zehmet e ne zehmet e? Xwedê baş e zehmet e. Tu nîga melo li diheve wan her dem tu. Nîga zê îlk defa dive. Ne weye? Erê Xwedê. Ê baş e ve ev jî ji te re bî dîrokê hatireyê pêşerojê tu bijî zarokê xwe me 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 zemanê berê Me paleyê dike û me melû di hevdu hal bike nîga îlk defa tu îro hatiyê. Xwedê nîga îlk defa ez îro hatî. Erê Xwedê mala xezîrê min e. Bî nav û nîşan melû jî. Erê Xwedê yanî ew jî baş e xweş e. Erê Xwedê keyf e. Hece zewqlî ye jî hewlî mo bi xwe keda xwe dirê mala xwe bike yanî dewa bawer bike dinyayê de tişt ji wê xweştir tune. Erê Xwedê hema ji goya mala xezîrê min e û em ê va melûka rakî û em pê keyfxweşî hîn jî hatî hîn ser çava hatî hîn gelek. Wê di roja te çawa dibûre mal de? Xwedê baş e xweş e Xwedê ji te razî be. Erê Xwedê baş e em jî fetkê zarokê xwe mala. Eşê mala ne xilas dibe ne mû zanim û çi dikiriye ne weye her demê ez tîne ziman holê. Erê Xwedê eyn holê ye hîn gelê sax bî hîn gelê ser çava hatî Xwedê. Tu bibînî xêrê xwe beca wî şiya jî nehêle erdê ne ev wî şiya kê hêlişine erdê ma ne hûn di du tune melûcî ne. Erê Xwedê hecî tişta em zê. Hevala me navê çi bî? Xwe nav e. Xwe nav. Bawer bike ev xwe nav em nizanin em ê niha pirs bikî te ev wî şî hêliştine an wê hêliştine. Xwedê hecî tişta em dibînî em jî dibe edî. Bila saqin xesî hewa xwe li Ebdulezîz nebînin. Xesî û xezî bila nebînin. Wena xesî xezî bibînî jî boş in dey nakin. Erê Xwedê. Em jî hûlê hene gotkî temaşevan hêja yên temaşe bike bikenin. Erê Xwedê eyn wele xweş e Xwedê ji te razî be. Bibînî xêrê xweşî de Xwedê xweş. Xwedê ji te razî be ser çavên hatî xêr û silameyê. Kuşka min navê te xwê. Navê min Xunav. Tu çawa yî tu baş î inşallah. Baş e Xwedê ji te razî be rehmet li ya be. Hîn çanîn baş î? Sabî. Gelo dirûna genim rehettir e an mû melûwa bide hev du rehet e? Kî jî rehet e? Me ne ev kiriye me ne ew kiriye. Erê Xwedê. Hema îro welê tu jî şaşqin î ne min jî rênî tu her bo dibejî melûwa ema tu toze didî hev du jî destê te sax be. Paleya ge ya nîska ya bîq ya me dîtiye nûka li me ya genmî êk defa dît. Tu xwe ji kî miletê yî tu ji kî de? Xêrigî me. Belê. Evda tu ser çava vatî xwişka me hûn miletê xêrga her dem xêr û xweşiyê de bî. Ji te razî be ser çavê me hîn hatî Xwedê îmanê bide te. Tu sax bî. Ser çavê me. Vêca tu îro 5 dönüm e zaten. Hûn ê melûyên xwe xilas bikî wan hûn xilas nakî. Xwedê nesîb e ma ser pale û dirîtinê erê Xwedê. Xwedê pale maşila şidayîne bawer bike qemere qepalî jî bi palê me hema xwe didin hema birê qemerê li wa bi şidayîne. Ji xwe ne xêr û holî biya projeyekî holî biya holî nehata dûrî milet jî yê kêm bihat. Keyfa û piçê tij dengê bota re hat hemî ji ber wê qasê hatin erê Xwedê. Xwişka xwe nav bimînî xêr û xweşî de Xwedê rehetiyê bide te jî. Ser çavê me xêr û selamet hîn hatî ser çavê me hîn hatî ser çava. Mama Abdulaziz. Belê. Em gel spasiya hevetî hûn her hebî. Mala te ava. Vêca ev zarên heş xwe hemî pizmamê min in. Vêca ev hev birê min e. Birê min kiçik e. Cargê em çûy şûntazîgê em şêv hatî hînî ji me re hinî çarguh lazim bî. Vêca min jî got cemaeta tazî min got gelê heva tu çarguh nînî hin qirşê me wê heyî. Ev jî Hacı Abdullah birê min got got xwedê me şeş çarguhê heyî. Me got baba di ka wadij me re di du lazim e. Got ne xwedê me şeşê heyî. Neyse em hatî em nêzîkî malê bîn. Got baba xwedê bayeke malê di du dayîne xelkê mayîne çar. Baba me got çar jî têra me hene. Neyse em hatî nêzîkî malê hê em hatî ber û malê hatî me got baba kacê vê va çarguhê he rast ke çend in? Li gorî em ji xwe re xwe eyar bikî ji me re çarguh lazim in. Got Xwedê ez nizanim bêje belkî di do bin. Xwedê evî camêrî ravî kir du çarguh şeşa kir di do. A vêca ev camêrê holê palekî gelek xurt jî bî berê li dewam lê qirşê wî li rijo pişta wî li êşal enirî tu ji Xwedê bawekî. Niho çawa ne vêca? Birê min kiçik e tu zanî ev ev şî mastir e. Xwedê quwetê bide te. Hezar rehmet bê bavên te hîn ser çavê me hatî gelek xêr û selamet hîn hatî. Sax bî. Gelek keyfxweş jî ji hatine. Navê te bi xêr? Navê me Hecî Evdilê Xêrîgî. Birê Hecî Evdila meseleyeke heye dibêje ez ez bila çi biya bila ez ne birêke çi biya. Bêje birên mezin illa neheqiyê belkî yekê çi bike lê neheqiyê li te nekiriye. We kirîne ez benî we kirîne. We kirîne ez benî. Me neheqî li xwe girtiye ez benî. Ama ev sadê min heye em tawayî ne siharê paleyê me kiriye. Em li gund bî eve ne'metê ma me xencer em siharê tewayê em nîvro rabî ser xwe. Şadê min şadê min. Navê min Ne'met e, ez Xêrigî me, ez kurê Xencerê Emû me û ev hemî pizmamê min in û Birayê Hecî ro berê welî polegê xurt bî. Polegê xurt bî lê ne ne marêz bî. Dê hemî mala da birayên welî îşê xwe bê marêz neke. Hene. Bora ke. Gele xurt bî lê ne marêz bî. Vêca bira îşê momo bî marêz bî wan marêz bî. Hezê qesde nebe xwe dezê xwe rastî bêje. Tu zanî. Qenç nekiye vê malê de. Şixulê qenç nekiye. Ayê tu ji Xwedê bo kes bêbextiya nika bike. Ewî Wellahî nehme bêbextî kir. Tu ji Xwedê boyekî ço Quran xwendinê melê zerek lê de girî. Wellahî Qurana wî şil bî tu ji Xwedê. Ez ê sib bêbextiya lê kî wellahî rastî ji wî re nayê got. Miheme. Bira xula me tu ser çavê me hatî ji wê dê heta wê dê. Navê te bi xêr? Navê min Hecî Hiznî ez kurê Hecî Ehmedê Evdilê Mistefa. Maşallah hûn mî hecî ne em tenê neçûne hecê. Tu ji Xwedê bikî nesîbê te jî înşallah. Wellahî zanî zilam min nestêle lê baz ne şixulker bî. Erê Xwedê. Xwedê em hemû jî şixulkertir bî. Tu sadaca efendî bî. Ez sadaca efendî bî ez benî. Ez benî çûm mektebê lîse mewzûnî bî te dît. Belê. Yanî delalê malê bî. Ev delalê malê. Belê ev delalê malê bî. Yanî yê keçiko bî. Ha dedî xwîno şîrîn. Ne niho jî welê xwe garîban sekin ya. Ez niho jî welê me ez benî. Niho jî welê. Niho jî ez welê me. Ew jî keremiya Xwedê ye. Însana navê tu Kes ji we çêdibe divê zarokê we ji we çêdibe. Hema em zarokî memnûn î. Xwedê Teala emrê we dirêj bikî şila. Lê Xwedê em seyda ne memnûn î. Erê wella. Debira tu her hebî em spasî hewe. Çavên te maç dike. Ji wê de hetoyê tu ser her du çavên birê xwe. Razî be hecî tu bimînî xêr. Çavê te selamet hatî hîn ser çavê me hatî em gelê keyfxweş ji hatine hewe. Hîn ser çavê me hatî hîn îro hatîne pala me em memnûn î gelek memnûn hîn ser çavê me hatî. Sax bî spasî te dike hecî. Navê te bi xêr? Gelê xêr hatî me hemê bira navê me Hesen e Hesenê Hecî Eliyê Şewiş Xwedê ji ber vê ha vê dê wey wey ew dî gem ji xwe re hema wele bêxî wey tarîxî eser gem bêxînê we nav Hecî Evdilezîz de tawê hemî ji te re got û em jî qatilmîşî wî li vî gotina wî ew pêşan ew gotinê gotî ev jî me got mirovê êkî hema milet me holê bibînin li vê ew dî de û zemanê berê holê ev tiştên hem helkirin û tu ser çava hatî xêr û silamet. Tu sax bî, em spasiya te dikî. Hûn her dem xêr û xweşiyê de bî û çi miletê Botanê, gundên me, zozanên me, kengê bankên me, temaşevanên jî em hemî gundar o, em amade ne, em dilovanî bên bernameyên heve çêkî. Tu gelê sax bî, em spasiya te dikî. Em jî pê keyfxweş î tolê çînê mileta li gerê em te li bînî jî em sera bernama te dikî. Tu gelê sax bî. Û ev ê her ji miletê me re lazim in ev kulturê holê û tiştên holê û çanda berê û milet bibînin zor û bibînin ji we re bibit ew ê dî gelê baş e. Bila tu ser çavê me. Rehmel dê bavê te ser çava xêrî silam. Ser çava hatî hevalê min. Tu çawê tu baş. Başe Xwedê ji te razî be Xwedê selametiyê bide. Tu fecî qemerê milat te Bila. Nas bike. Xwedê ez Tel'et ez kurê Xencer im Xencerê Amûd. Tu jî neçûyî Ez xêrî gî ne neçûme hecî. Heval hemî çûne hecî tu tune. Em em neçûme hecî. Min perê xwe da feqîra min neda hecî. Bawer bike heca te kirîş yên çûyî hecê ferztir e. Belê ez be. Yanî ez her dem dinî ji ziman jî gelek gundiyên mû, cîranên mû yên mexdûr hebe mû perê xwe hecê bide wa insana gelê gelê ferztir e û xêrtir e jî. Yanî min û xwe jî Quran xwendiye, heft neqla min xitim jî kiriye. Feqet hene insan jî sadece ji reklamê re diçin hecê. Ne wele ma. Xwedê rast. Û hin jî çopên jî neqla diçin sadece reklam. Reklam dişinde tu tişt dî nîne. Belê wellahî rast e. Vêca gelê malbatên mexdûr hene, yê yên zarokên wa, dayikên wa zor durumde hene. Xêra xwe bide wa çûyîna hecê ferztir e. Belê wellahî. Tu her hebî Xwedê Teala qebîl bike. Em de spasiya te. Zehmet e ne zehmet e? Xwedê zehmet e. Ewlî ne zehmet bî demê em li gund ez 18 19 salî bî. Xwedê wekîle te ez got ez fîşek im. Yanî wey ez wey topkê bî. Lê niho lê niho Xwedê wekîle ez ê bî 52 salî sê salî ez ê ketî. 88 em Xolanê çûyîne Cizîrê em Cizîrê hatîne vêdê. Tu ewilê Xolanê bî? Em ewilê Xolanê bî. Em xêrî gîne em xêrî gîne em hemî pismamê êkî em hemî heşkî birê êkî. Yanî ferqa me em hemî eşîrgî em hemî babigî. Em ji malê dî. Em lê dî bî 88 xwe em lê dî bî em şûrê çû Cizîrê em Cizîrê hatî vêdê em yê herêma Cizîrê ne. Eslê xwe nasnama me sewê de ye. Ser Cizîrê ye. Tu her hebî em spasiya te kî. Kî dengê botanê tu ser sera ser çavê min. Belê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe li navça Silopya Rengîn, Binyat Çiyê Cûdê Mirada pêşberê me jî Çiyayê Bîxêr û Rojava çend birayên me me gotinên westandin. Mamoste Ezîz û Delal xweyê vê dengê zelal îro mêvanê me ye û tu ser çava hatî, tu xêr silamet hatî. Sax bî spas tu her hebî ez gelek keyfxweş bî ez hatî Silopya Rengîn û dirîna Mamosta Evdilezîz Xêrigî em dehwetlî vê dê kirî rastî ji xwe zavê min e ji û ez gelek memnûn û ez gelek spasiya te ji dike û tu her hebî bi reng û deng. Îşala ev şopa bab û kala ti ca nayê windakirin. Îşala û keda bab û kala nayê windakirin. Îşala ya me jî nayê windakirin. Dewlet serê ciwanên we yê qemeretiyên me îşala her demî û her zemanî ked û kesba mamhostayê pêşberî miletê xwe be, pêşberî gelê xwe be û gelek spas tu her hebî. Silav û rêzê min ji girtîgeha re heye û silav û rêzê min ji zehmetkêşa re heye çimku ev keda zehmetkêşa em dikê û em dixwî û silav û rêzê min ji wî re heye yê heq dayî jinê û yê riya jinê dayî vekirin û dayîk bî dengbêj, dayîk bî miletwekilî, dayîk birî her tişt. Rêz û silav tu her hebî, tu her bijî, rêz û silav berxwerdana serê çiya re. Mamoste tu jî xêr hatî tu ser çav hatî. Memnûn spasiya te dike ser serê min ser çavê min tu her hebî bi reng û dengê xwe ve û em gelê memnûnî te em îro kirî mêvanê dengê bota û em hatî paleya birayê xwe Evdilezîz Xêrigî silavê me ji hemî Xêrîgiya re hene Xêrîgiya jî gelê zehmet kişandiye silavê min ji hemî Xêrîgiya re û ji hemî miletê welatparêz re heye. Tu sax bî. Mamoste sêrî de zaten her kes ez her dem tîne ziman dibîjin dema dibîjî Henîf û Kurdê ji xwe dengbîjê me hemî Salihê Şirnexî, Cemalê Mihê, Seyid Fadilê Cizîrî, Esker Cizîrî hemî çûn ser dilovaniya xwe Xwedê Teala cihê bixê cinet. Mica piştê we hûn tenê mayîne ji me re çend pahêzû hûn bijîn ji temaşevana re û kerem kin. Em pahêzû jî bî. Dîsa pahêzû bî bavê Hûn dêra hînê. Hema hingî tê bîra min tu ji min dêra hînê bîje. Nizo. Mamoste dêra hînê gelek xweş e. Xwere dêra hînê min ye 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 ye. Ay lo dêra hînê min ye ye. Wele bejn gobana delala dilê min kevoka ma ya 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 ya. Ay lo serê. Belê ji xêra Xwedê re tu bî ka mala bavê min biya bila heft sala keta ma heft siga. Were weyla sabra dila ma ya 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 ya. Ay lavê Mêrdînê me ye ye. Were lolo delalê dilê min o min got wî şev şev e Ay lo şeva xêra yo yo. Were lolo delalê dilê min o mela çûne mizgefta keşa matrana berê xwe da yo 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 yo. Ay lê kevne dêro yo yo. Wele wezê hingê terka çavê reş û beledikê heta ser sing û berî bedenê me evdala Xwedê bê xirêna. Were weyla sebra diya xwe ye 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 ye. Ay lê tevro bêro yo yo. Dilê min a min a dîte ma ya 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 ya. Ay lal girfetin lê me ye ye. Wele bejnik û bala bilind eynik danî me ye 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 ye. Ay lal berxe min lê me ye ye. Weyla delala dilê min ê tu hevmal û mêra bikî tu her şirînî. Were weyla sabra dila ma ya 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 ya. Ay lal ber vî dilê me ye ye. Were lê lê heyfê xwe min ê bêje wez ê çûm bala vê ye ye ye. Ay lal kanya gezê ye. Were lala Simaylê min a Xwedê diya te balav kiriye ye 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 ye. Ay lal bayê bezê ye ye. Wele min ê nezarî ve serê heft salan e Simaylê min ê çoyê welatê xerîbiyê. Were weyla sebra diya xwe ye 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 ye. Ay lê korê wezê ye ye. Heywe heywe heywe. Her biçî gelek spas. Şemdîn, Hacî Şemdîn. Hacî Şemdîn tu ser çava hatî, tu xêr selamet hatî, tu xwe bidî naskirin. Wellahî vanê ev ixtiyariyê ya me hemî tişt me bûriye lê hema cadê em nêv hevala de bê naskirin baş e em bavê. Tu kî miletê bî? Xêrîkî me. Ma bes îro miletê xêrgo tenê bidin. Erê wele kes hema xêrgo tenê bidin kes. Hemî eynî malbat yani. Birayê hev in. Dewlet saxbî. Dengê te jî gelek xweş e. Gundî û cîran û heval û temaşevan û gotin ku dengê gelek xweş e ji me re welê du ferdî welê kurtayî bêje hema pêşerojê de em guhê xwe bidî ku ji me re bêne me fira bibe. Kerem. Hema tu çi bixwazî wê bêje. Gonikle Hazuzana Hazuzana Edê baba bê baba xwe sere deravê miyane bireyê berxane Xwedê xirab kê mala Mîrza Mihemed Baxayê Didîrî şair mala bavê me Evdalê Xwedê kuştiye Şaxulî Silêmane na aha wela herdu dîkê na porane heylo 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 lo. Şîva şaxê nayê hekarî pewrarî dîrê sakanî xayînê. Hewara dara şaxilî Silêmanê min nayê hayde. Elê baba hewara dada şaxilî Silêmanê nazê nayê heylo. Ah baba nav xatîna bî fermaney. Kanî kilê va bi kuça ev va payê va bi kuça. Xwedê xerab kî mala Mîrza Mihemed Axayê Dîdîrî çawar mala bavê min Evdalê Xwedê kutiye Şakurî Silêman e. Na aha wela beran û hogî çe heylo ilo heylo lo Nayê nayê hekarî bewrarî dîrê sokanî xayînê Hewa hara hindara şakulî Silêmanê min nayê hayde. Welê baba hewara hindara şakulî Silêmanê nazê nayê heylo lo Ax baba nav xatîna bî fermaney. Tu gel sax bî em spasiya te dikî tu her hebî spasiya te dikî. Çavê min gelê min. Berê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe li bajarê Silopya em hatine dawiya bernama xwe Dirîna Genim nêv eşîra Xêrga bawer im dilê hewe hemî temaşevanê hêja bi pêşerojê de gundê diyê ci de zozanê diyê ci de bajarê diyê ci de li ser mêvanê hewe ne silam û rêşa re xatirê hewe. Ey botan botan botan.